Li bernameyê Sekoy Gencan silav li we bîtin. Ez Asya Luqman, ragihandkar im. Evro min beşdariya li bernameyê kirî digel çend hevaleka ku dê behsê babetên torên komelatî kein. Taybetî jîrî destkirka çend karîgeriyeka xirab heye li ser komelgehê. Nûke ez û çend biraderek di gengeşê li ser tên. Li sekoa gencan li Akrê ez Alan Hatim Herkî çalakvan li barê gencan û xudan projê xwe yê taybet ku kompanya ye. Ez bi rêka çawê kamîra hingû daway li genca dikem ku aştî komelatî zora giring e têk neden. Li bernameyê Sekoa Gencan li Akrê silav li we bin. Ez Dinya Mesûd çalakvan li biwarê gencan de daxwaz li hemî genca dikem sosyal medyayê bi berpirsiyatî bikar bînin. Ez Muntasir Xalmena me berpirsê Rêxirawa Levent bo Mafê Mirov e. Lev bernameyê Seko Genca me dê behsê jîriya destkird û sosyal medyayê kein. Giring e gencê me pe huşyarî û hestiyarî pekar bînin. Cemaet dubare xêr hatine ve. Halên got çiye hîn çawa nin? Elhamdülillah spas. Halê Akrê çiye wezayê Akrê çawa ye? Xwedê baş e. Elhamdülillah. Heta radekî baş e. Germê gel germê hîn çawa qetînin? Çawa guncîtin? Wala germ e. Bes germe seyda. Germe bes tu biqetînî. Ekîd. Ekîd. Wekî jin jiyana me ya rojane ya. Kes neşid gileyê germê biket. Ev destê me de nîne. Em hez kein ev behsê babetekê bikein. Çoniya karînana sosyalê başî û xirabiyê wê. Taybet nûke gencêt me rojane xwe tê de diborînin. Çend saeteka. Hîn çi dibêjin, çi dibînin. Ji re'ya hingû çi ye? Ser Xirabiyet sosyalê. wê yê zêdetir lê hatîne li boşiyet wê. Et em ê ti serdemekî de jîn xirabiyet wê em bînin gelekê zêde bûn. Ekîd. Li çav boşiyet wê boşiyet wê kêm bîn. Em şên sosyal medyayê bi kar bînin bo meselen bo boşiyet wê boşiyet wê çi ne? Xir meqseda me li vê re genc. Genc çawa kar tînît yanî em ê dibînin li teqlîdkirinê, li modêla, li xirabiyê, li bo nimûne xew. Xew nema esab, iktîab ev xir tesîra se hey. Kesên zaytin xir înternete ge bo ve jî dibêjîtin jiyan e, jiyan niye. Çavlêkirin e. Çavlêkirin zor tesîra hey. Belê. Zor tesîra hey. Heta welo tê telebeyê naxwînîtin. İlla hindek nebin. Yani ça bijin 1001, 1002. Ew jî bo misteqbelê xwe eke sehkê ne telebîtiyê naxwînin. Hê mobaylê an eke bên behs kin dê bijin wallahi me xwend bes pa bîra min lê çû pa nizanin mobayl tesîra se hey. û tiştekî lêre muhîmtir heqîqeten xwe qistê behsê helal behsê ziyana kir. Ema bên çito mesela teknolojiya bo me hat çi çi destkeftek bû bo mirovatiyê. Tiştekî gelek muhîm bû. Û xasten komelgeha Kurdî ema bê beş nebûn li wê hindê tak wekû genc tiştekî gelek baş bû. Bes wekû hatine nav mujtema'a ya ku nav komelgeha Kurdî bi taybetî ev sosyal medya tiştekî kurt û kurt bû. Yani nezanî çawa kar bînin. Bije rew çi ne tê de. Ez zane rejiyeke kim bû. Rejiyeke kim bû tu pêwena mesela seta sed kontrola va şorane bikey. Ekîd. Za eveş wekir ku me bikevîne nav hindek astenga me Ku ziyonet wê zêdetir bin. Ziyonet wê zêdetir bin il boşiyet wê. Vî serdemeyê de em bînîn ziyonet wê û ew cihêlêt me vê tîşî sosyal medyayê bûn gelek tesîra li ser hatiye kirin. Tesîreka çi tav tesîreka wa tav ku ziyan zêdetir bin il boşiyet wê. Yanî em dibînîn boşiyet wê gelek yê dikê min yê hatîne veşartin ber ziyonet wê. Eger em berê xwe bidayînê sosyal medya bi şêweyekî giştî û taybet yanî komelgeha me lêre li menteqê xwe sosyal medya ameten du cemserê tey. Ekîd. Karîna navê yanî du cemserî hey bû çespandina dabunerîta û behawet exlaqî û bû şêwekî giştî bêjin bû başî ege bête karînan û di heman dem de cemsereke hey bû têkdanê û bi xirabiyê eksen eksen wê fe ew kesê bi kar tînît yanî mîn tewese ew kesê bi kar tînît ka aye Kî cemserê dê hilbijêrîtin. Axir em êre behsê toke kesî nakin. Bo nimûne ez ê nimûneke de man got. Rojane em sosyalê bînin faşinêsta. Ew kurêt zengîn, kiçêt zengîn, dê sê rê saeteke destî da. Bo nimûne bo bar û duxê nûkê xweş nîne. Dibînim kabirayê saeteke Rolexa giran ayne xwe saeteke dî her çi marka hebîtin. Dê înta xwe rê bihayekê giran e belkî ya wê nebît. Belkî bes çûte mehelê bes şikilek lê kêşa bi dê înte xware beşere nefse dê hezame çîte ser yanî êkil wan nimûne em rojane dibînîn an seyare an binûne gelek genc an heta kîçê fêr bûn veyp û nêrgîla dê kêşin siheta xwe dê têk de bû strîkekê bû teqlîdeke xirab e teqlîdeke teqrîben bêjin em bêjin bûye êşek nav gencê me de fe hêviya me jî ew em lêre rînişte ku gengeşekê bikin tiştekî baş pêşkêşî gencê me bikin. Xelet e, çawlêkirineke ne dirust e, ya baş jî niye. Fereya me ew e ku mexsed sosyal medyayê bi şêweyê dirust yê ku hate bo hindê ye bo asankirina peywendiyan e. Bo baş karînanê ye. Kawata Seyda, em dê biasin evan ev her du qisen ku bikeyne du xal. Yek zor pekarînana gence le xirab pekarînana sosyal medyayê yan keseke Pe high life e jî jiyaneke xoş xoş e jî î têr e. Têr a za dê çi ket wextê xwe pe sosyal medyayê dê veborîn. Yeke dî şe genceke dî me hey ewî betal e. Le dû mesela çi karî ve dest nakevin, çi şola naket. Derdê çi ket sosyal medyayê te amrazek bo pirkirina ve wextê xwe. Ew wextîş Le batî hindê fêre zimanek bibî, fêre sineetek bibî, fêre tiştekê dî pe îstîfade bibî. Ev ev katê hey pe zorî heta dû şevê sê şevê bes tipla xwe lêdane. Me gava dike behs kir bes o bê tipil lêdan. Tiştê dirêj jî naxwîne me. Axir tiştekê dî ke. Nimûna sitê gotî çêdibîtin evê çof lê diketin Zixtê li mala xwe biketin, heta wî tiştî bi dest ve bînîtin, do wekî wê bikete strîk yan wekî wê li sosyal medyayê bînte xwarê. Bo nimûne trenda nû ke le'bek hat, min nevê navê bijim, ji le'bek hat çiş nebû ya kîrêtî ji bo xira xwe pê ve şewişand û dinya xira bû yanî. Bihayekê gelekê giran, bihayekê gelekê giran bû ser Wela sira bû sira. Bes yanî ziyana ziyana wê gelekî zêde bû, bihayê wê ji gelekî zûr bû. Çi kir yanî wa mindala çi kir Zixtek wetif ê xiste ser mola xwe, diviyabû min evê bînin, boçî filan kesî heye, boçî min niye. Nimûne. Be nimûneke ji wan te behsê trend da kirin û ke em berê xwe bidaynê tiştê zor yê biye trend. Bele. Tişt ew tiştê dibîte trend jî dê berê xwe bidaynê keseke çi hiç behreyek niye. Hiç behreyek niye. Stranekî dê gel bêjî te we dibîte trend û hiç îstîfadek niye. Ne bo gencê me ne bo hawlatiyê me. Û trend de jî trendeka dirust jî niye. Çêdibîtin lê tê negihîtin ku ew trend merema wê trendê pê çi ye bes yanî xwe pê meşhûrkirine. Bes sit şu baxivnî lêre çî çî vêke te meselen keseke public çî vêke he ema keynê ema genze keynê heger me dênî wê nekeyn meselen du deqe ya xud nîv deqe eger me dên keyn dên nekeyn wê vîdyoa wê ku te ew nabîte se bes hemeyne piştgîriya wê keyn pe xêr pe pe tişte çî xirab pe pe nebûna şarezayeke baş. We lêre komalgeha me jî yani du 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 ew me hey ew Du bero xwe ew post belav diketin û ew mutabi'ê diketin. Eger miqarinekî jî bikeyn Xelkê me jî yani rastî heta radeyekî xelkê me jî xeletiyek anik heye ku ziyatir ew tiştê ne baş yani viewya we layka we aktîva we ziyatir e. Fe ew kesê post dike ziyatir jî fikra bînerê me dixwîn te we paşî û postane dike. Fe ew jî xelet e pêwîst em pêdaçûnê di pêş de bikin. Ma kesek bû lîder bû bû pêşrewê komelgê pêwîst e ewîş hindek hindek Şêwazê komalgê, hindek rêkarê komalgê, hinek dabûnerîtê komalgê li ber çav bigirî. Çunke ew lîder e, ew pêşrewê komalgê ye. Pêwîst e hinek tiştê baş bînî te ser sosyal medya xwe, bo dê keseke dî bi başî çav lê bike. Seyda nimûne wê trendê dibêjim te ez xêzaneke dinasim barê dariya wan gelek xirab e. Biçîkiya wele hat rik înana xwe Yanî wel hate gota mal min îlla çar tun, çar lebe, çar biçîkin, çar înan. Her yek û Zexteka zêde têxne ser Kabra gotî yanî hisêba miaşek e. Ew ê kir wan. Ya duyê cihê em bên behsê mişkileken çareserî çi ne? Çareserî bo nimûne ya hey kabra ye bo çend laykeka dê biraderekê şikênî dê bo laykeka dê çît nimûneka basît taz yek çêt bît dê bîn zîzî kire. Zana çareserî lêre Asya xan çareserî Sosyal medya nûke durist e te pisporiyek hevîtin pisporiya xwe da mefa jî wergire. Ekîd. Te biznizeka hey, te kompaniyeka hey, brandek tê wê hey. Et mecalê xwe da reklamê bike, pêş bikewe, bala xelkek jî îstîfadê li te biket. Yani lanê başî wergire. Sosyal medya hem platformê xwe. Min ev babete got min got ziyanê tu wê heyn û başiyê tu wê şêt heyn. Belê ziyanê tu wê hint yê zêde ne. Ev başiyet wê yê bezir kirî. Nûke bo reklamê ez şêm bijme te eger deh sadê kesek reklamekê bû peycekê xwe biket yan dikaneke xwe biket brandekê xwe biketin bes hindî ev trenda û zûr bî hindî xelk çav li ser va trenda hey hin çav ser reklamê niye. Za eveş xoy wekî tu behs kirde ev navzirandin wa hey û deng û basê nerastê hene li ser kesa çi belav kiribe yaxud sîxurîkirdin li ser kesa wa heye bo hindê ku tu çito dê ev kesê ji çêne çito dê sosyal medya ve hakey dê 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 weto ve li kesayetiya we dê ku di nav komelgeyê de bişçê li wexta çi de ew keseke çiye keseke ke tiştê baş belav ke te ve bes bo çiye bo hindê ku bişçêne yanî lêrê de Çi çi girîng e? Em me li ser hesaba kesê beramber xwe mezin nekin. Eger kesek tiştê baş belav ke piştgiriyê lê bikin. Eger kesek tiştê xirab ke babo bînî vay xirab e yan xwe dê nekeynê. Bilûkin. Dê nekeyne sosyal medya û dê nekeyne ew tiştê û belav ket. Eger me ev kir seta sed ev kese dê bi xwe dest teve tiştê baştir dê belav kir. Axir tiştekî dîke em ê twelê hate nabijme te sedê sed komelgeh bez ê şin bijme te 50 sedê wela te Keyfam şikandina êkê dîtit. Bû nimûne min keyf te nayetin ez ram pûsekê ser dekem yan xêr email xêr nav xêr tiştê dî keyfa te dihêt. Yani welê hatin me pê xweş niye kesek xwe pêş bêxîn. Eke xwe pêş êxiş dibijne xwe mezin ket, xwe tîn te der. Ê ka birê hatiye internetê de ku xwe şêt behrê xwe bîn te der kesekê dî min faylê wergirît. Bes me ewîş nema. Babetekê dîkeş ev saytet bê destîrî. Belê. Gelek saytet hatîne derê bê destîrî di Di çina cihekî de reklama wî cihî kir û ez şên bêjime te 75 sadê tiştê xelat got 25 sadê boşiyê wê gotin. Ev soytê bê destîrî yanî rêje wê gelek gelek zêde zêdetir bît nav komalgeyê de evan kanalê destîr de û ev pêşkeftî de. Ekîd ew jî tesîra heye. Eva eva lêre de xetayê me genzanî ne lev haletey de. Dirustbûna eva kenalê hûrdekoka. Eva xetayê hikûmetê dibê hikûmet çavdêriyeke çir li ser va peycane dirust biket. Çitov kesek mesela dê hêt peycekî danêt ke Maykekê kire destê xwe tiştek tiştê basîtir maykekî avê li sosyal medya kesekê li mir dile bimarê dê bide tu çi hest heye. Kobra feqîr mala lê xirab. Yani ev mala lê xirab tu dê tu çi hest heye. Yani kesek li hema buara çi de tebî hikûmet çavdêriyê li bo va peycana dirûst ket yasa çi li bo derê mêxît û li tiştê muhîmtirî çi ye em e yasa take kesî bizanê. Ekîd. Dayik û bab jî ez bînim berpirsim. Belê ez axwina Mihamî noke rojnamegerî jî yan kan bêjîn rojnamewan û peyamnêr me ew jî dibiye du newe. Me ye heye hawlatî û me ye heye fermî jî mîdyayî. Yê noke hawlatî pitir pişola rojnamewanî re dibîtin elpiyê duristî yê mîdyayî. Fe ew ê mobaylê dest didan û biye rojnamewanekî hawlatî. Hîç di nav hîç daniye. Komêntakê ket û babetê siyasî. Aborî, werzişî, komelatî ew babetê hebît a xwe nexorse. Ew jî baş niye. Debî em wê jî çareseriya wê jî behs bikin ke şola medyakar nûke me kanalê ragihandinê te ma şola kelan kanala neçiye. Şola hewlatiyekî niye rojane moçe hat, moçe nehat filan siyasî ho kirê filan yanî babetê giştî. Man ew jî têk. Hemî babeta hemî babeta azdîn hemî babeta vekrat azrîn çêd bîtin Rojê sê raporta çêketin, ser siyasetê bîtin, ser borê komelatî bê, ser borê deroyî bîtin, xirê di çilê ke di bi hemî babeta ozrînît. Taban ege vê vî kesê hawlatî wekî Seydê amaje pê day. Evî vî kesê hawlatî hemû babet ozrandin ê di ragihandkar çi ketin pa? Şûla wî çi ye li wêrê? Ê bes lêre eva ema nabîn vê bikeyne nuqteke zuhufê nuqteke xerab bi min. Hebûna mesela teknolojiya li va sêdeyê rabirdû tiştekî muhîm bû. Bes hebûna evê evê sosyal medya li nav me Kurd e bo nimûne mobayl. Mafê me hemû kesekî heye mobaylê bi kar bînî. Bîndira û bîstira û xwêndira û wa heye mesela. Bes bi başî. Başî em gehendîne no ke ewe başî bi kar nayînin. Yani zor zor xirabî kar tînin. Babetê diazirînin tenê. Babet bo nimûne mişkîleke zor zor keçike dê bînî gelek mezin kir çi neheq Ko yanî ne rastiya babet û wetoniye. Sanayîtirîn tişt seyda pûsekê dê se çeken zaîd hejda. Yek ser dê fuksate bû çî te çi tişt e? Çî se kêş çi niye? Yan dê ke komîndayê çi? Belê. Ew ê he ew ê he he mirov vêle bidirê kete ew hindê. Komênî jî gelek tesîr heye. Exîrî ku çi ne? Bes bo hindê ku vîyoyê wê zêde bibe. Ew xet gerê te bo çi? Mane hingo behsê hikûmetê kir. Rastî hikûmet dewrekî zor başê hey, sansoreke baş hey. Bes ma ege xelkî harîkar nebî dige hikûmetê de, ege halatiyê me halatiyê rojnamevanî harîkar nebî dike te kontrol nabîtin. Ez xwe çênekim, tu xwe çêneke, ew xwe çêneke, te rê kes mesuliyetê neketin. Her kesek lêre de her kesek li xwe berpirs e. Çêdibîtin ew divêtin ewil car ew xwe ava ketin piştî hingî biçe nav komalgehê de. Ew xwe avakirdin çi ye? Hikûmetê şixulê başê kirdin li çi haletê ket? Eger takekes e hişyariyeke yasayî hebît beramber mafê xwe, meselen yekî komêtek bo min nivîsî, komêteke xirab. Ez biçim bisme layenê yasayê bigirme ber. Kesê komêtê xirab bo min nivîsî te nanivîsî te be. Bes ez nasme layenê yasayê nagirim, hikûmetê çi ket? Hikûmetê keta dê bê Şama Şerîfe çi li gorî? Behsê komêteke xirab kir. Me bes ame çi ye li ew daniştinê jî? Ew komênta xirab ew ê wê komêntê bo te diket. Eger rexne te hebî şê şêwekî zor ciwan komêntê bo te biket û rexne jî te bigrît. Ew nuqta li ser te hey ciwanî derbibirît. Yani fedawama li gencên me û xelkê me jî ew e ew zor sosyal medya kar tînin şêwekî ciwan kar bînin. Yani te rexneya hey te gazindeya hey te mişkîleka hey tu dişêyî dirust û ciwan û rêk û pêk kar bîne. Tu dişêyî tinê Seyda ama jê pê bike tu dişêyî tinê meselen Seyday were ev tiştê te yê xelet e ez hez dikim tu wê rast keve bes ne ki bi şêwekî wetof ku tu bêjî ez bizanim Asya Xan bizanîtin yekê dîke bizanîtin ne bi tinê. Axir ez şekî bijim ango sosyal am jî ekem sekinê 50 sedê de ku bo berpirsin. Lê bînê tazeyê li dayik bî du mange televîzyon bo daşole Bûye sê mang salek mobaylek iPad'e kire dest da kabra xilas. Yekser dê tişî nexweşa bît. Yekem tişt dê esaba girêt. Duem tişt qelaqê dê girêt. Sêyem tişt dê dibîne îktîaba zor bî. Kabra dê îktîab zor bît her şaşeka ber dest xir renga û reng e. Dê çît gel cemaetê rînêt nizanî du axotina biket nizanî du kelîma gel beramber biket. Dê bêne lê gerê dane giriyet. A hebes ê kir bît. Heta wextê çine derê wextê çine derê çêdibîtin hindek mala xeta derve nebîtin. Dibişti ku dibû filanê min veke kiça min kurê min veke du herînê de xwe ez du gelê ku du paxvîn di ew mijîl bibîtin. Dê tuşî tewehidê bît otîzm dê zêde bîtin. Exîr dibêjinê wela xetayê dayê baba ne xetayê dayê baba niye li wê hindê xetayê dayê baba li hindê de ku wan gelek şaşe û înternetê kiriye deste. Siba dizba dê mezin bîtin pa uslûb û terîqet axiftinê nîne ku dê çawa gel beramber çi bêjin çi nabêjin. Dê bînî êkî postekê kire. Yê bi dilê niye dê rabê di komênteka kirêt bêjtê. Dê hindek axudnê zor kirêt bêjtê ya kî niyet neşiyaw. Tu dê rabê ji tehkê êk edetek dî ji me heye bû nimûne min komênteka kirêt bo te nivîsî. Dibînim êkê dî ke poyê kiçikî ye çi tê nake ew jî yê di xebera bijît. Şon were metheyê ezelata dê di komênta de îne derê. Yani tiştekê zorê kirêt ê berbala ew hinde. Komênt ya bîye cihê ezelata. Ez bi xwe dibînim komênt cihê ezelata. Ev mesela jîrî dest kir. Belê. AI. Tiştekî gelek muhîm e û tiştekî zor îstîfade şile bo mirovatînê pe xwedî xwedî mirovatê destkefteke yanî mez gelek mez e bo mirovatînê. Berî çend roja min hinek vîdeo dîtin pe jîrî destkir çêkiribûn. Wallah mirov şermeke şermeke dên ketê. Yani were ev jî ev destkeftê ho mezin yê mirovatî ke hey yani tu muhtacî hêj tiştekî nabe. Pêştir ege Google û YouTube hebûane mirov muhtac nabû. Hûneke ev jî destgirê gelek tiştekî muhîm e. Heta welatê mirov tirsî tin wênekê xwe post ket. Bû nimûne te kêf min dê rabî jîrî destkir tiştekî. Applicationek hat yani bû te muhazara xir bû te şerh dikir. Nek bu saniyek. Ev ey baş e. Ev e boşiya wê ye dibêj me te. Bes û çi got hinek vîdeo min dîtin wallah. Jîrî destkir jî hatiye çêkirin bû îstîfadê bes xelkê me yê îstîfade kar nayînî bondê kar tîn ê ku du bişkênin ê ku du pêşînin layk û vîyo zêde kin yê welê hate kabira misteed e mala xwe xirê pêrî dilê beramber bişkênît bes layk û vîyo bilind bît. Sosyal medyayê de yê mezin bîtin. Da bêjin wallah min filan peyçe hindê qebiye bu nimûne ê kirwan Çi îstîfade naket. Wallahi ege madiyen jî tiştekî wed nagehîtê. Yani tiştekî zor. Da kesiyatiya wî ya zeîf e. Belê helsa xudna Seyda te behsî zîrekî destkir kir. Ew tiştekî zor zor ciyê xudayî ciwan e. Bes ew jî hedestpêka wê lala me dîsa yanî menteqê başê nayê te karînan. Sege dîsa em bên baş kar bînî. Wekû bernamekî hey ku tê de tu dewa bikey bo te new'e vîdeoyek pir rengî bê te çêkirin. Zîrekî destkirdê bo te çêketin. Em şên bêjîn em mifaylê werbigirîn bo Kiçek kurdek vîdeoyeke ciwan rêk û pêk bo me. Çê biketin em nîşa xelkekî bidin, şanaziyê pê bikin. Nek em eksî wê, beramberî wê. Kobrayekî hey diçît çi ketin şikilê kiçekî hatiye xwarê cilûbergekî candê înê tim rêka ey ay hin tiştê kirêt pê çêket yanî kesa kene min nasa TikTokê rojane yipon îkê tu firasanê tire bû me. Hedê ho destê xwe lê day muzîka ser eqlê me ji otomatîken kef muzîkê de hedê destê xwe lê de tiştê kirêt dihêt. Hindek axiftin têne tê de gelekê kirêtin em şêm jinê heyt neşiyawin. Ekîd. Bi cilûbergê kurdî vekî te amaje pê kirî. Cilûbergê kurdî ye belê hindek axiftin neşiyaw bî dê înî kete tê de ku xelkekê dîke bibînîtin dibiştê hê ev e afreta kurd e. Ew kulturê wan e. Ev e filklorê we ye. Kewate lêre genç wekû genç ke bekarhênerê serekiyê teknolojiyayê ye û eva epê Teknolojiya ye. Fikrî gelek baş yê vêne. Hunike herê çi hunike lema. Bes baş kar nayînî. Ama gelek fikrê canê vêne û hemû gencê Kurdistanê jî gelek fikrê canê pê vêne. Yani were tu vê destkeftê eger tu ihtimamê bidê se simbolîk e. Mesela bo nimûne cilk û bercê Kurdî. Xwe simbolîkeke Kurd e. Eger tu evane bikê parçe vîdeo yan bikê peyamek bo bo derveş dê belav kêve. Taban hemû dinya dê bînî. Yani tu dê peyameke Kurdîniya resen tu dê bo dinyayê belav kêve. Wekî Newroza me ya Akrê. Akrê bi çi meşhûr bûye heta nûke? Newroza Akrê. Ê filklorê me bo çî ciwanî Akrê derdbirîtin. Eger me tiştekî kirêt kir, wane dê dê welatê biyanî bînin. Ev e Kurd in filan tişt kir. Bes tehke Newroza Akrê çend deng vede. Bê kişt nîşanê di Kurdekê. Belê. Zema ev û çi mirov tê ta ke heqeten ke hemû genc in. Ev ê saliya dê nokere mirov hemasete girît heqeten mirov hest be kurdîniyê keteve. Eveş di gelek hela vîdeoya dê girî kesek dê hêt vîdeo ke ciwan li akê girî dê nîşa dinyayê det yaxud geştyar dê hênêre akê nîşa alimê de. Belê. Wê ciwaniyê ya gencê me ya afireta me ya Kurd ewan ne xirab keyne nimûneke ciwan bi rêka zîrekî dest kir. Em wê nîşa xelkekî bideyn. Em ne çîn lanê dîkê beramber ku ya biye cihê hindê ku xelkek yan kesekî dûr ji hemû bihayeka ku bû tiştekî kêm yani zor giringî dide wê. Têkdana şîraza komelatî û xirabî û têkdan û ewe lê dikewne we ewe ne. Em digewê danîne û em hez ser axotina te jî. Nike hindek welatê hene bo nimûne her zarokekî ji yê mihededê ye. Xwe eke hikûmat jî rekî pê nedet dayik û bab. Bo nimûne 18 salî yê bît, 15 salî yê bît hindek ciya hidûdê heye. Hemî bernama naçî dikar bînîtin. Lê lêra maşallah ken zîrek yanî berî maweyekê min biçikekê kiçkeş dît teqrîben 12 sal bû. Rabî destkarî te emrê da kir. Ew niye tu çî e-mailekê çeke emrê te û tarî xwe. Ewî destkarî temenê xwe da kir. Xwe kire malî 2000, malî not, bira pişt pişt. Min ser kiriş min tî ya tenê got çi nîne. Di ser reqema dayika xwe an xwişka xwe çekem yanî hê. Yê zîrek het eqliyen bes yê nizanî zîrekê xwe çi behre da kar bînî tê rabî tin bo tiştekê dî kar tînî. An bo nimûne gelek ca kiçet kiçke ez ê bînim. Dê rabî ti storiyekê ke snapekê ke. Çunku hindekê dî tê bo nimûne sosyalê de wekî me got fashionist. Dê sehke tê çi cilik bîtin, çi mikyaj bîtin, çi aksesuaratek bîtin, çi seyare bîtin dê rikê înte xwe. Heta ewel hatî gelek genc yê dibêjin em dê çîne derveyê welat çunku derve welat xweştir e dê pitir şûl keyin dê pitir bo nimûne madiyekê te destê min de dê hema welatê xwe xweşiyê pê be. Ew nizanin xir kever e. Sosyal xir kever e. Lêre me nimûneyeke gelek zix hebû berî çend e. Cê hêzê emnî xweş bin ew kesa de dest dikirin. Yani hinek trompêlê axir modêlê vê bûn. Wê got werin daway li gencan kir bînin para bînin. Belê be. Dariya Forexê ava werin ev weberhênanê bikin. Bo hindê ku genc bibîte xudan dahatê xwe. Yani hinek trompêlê vê bûn got hê xwedê ev trompêlê ho ciwan ev ê vê fewrî ev trompêlê xwe çi dikirin. Û keseke dîş ya berniyaz bû ez çû liqayê te gaha kir gotî kesa neviya xwe bîne ev penavê tu gotî a penavê min e. Le le berî çend midêk pê çû exîrî ve derket ku ev esl û esas nîne. Xir xir grûp Lêre de her du fêl kirin. Xir grûp in. Tiştekî dîke ev sîmkart Ev ê digotî hinde sîmkarta bikire dil îmarat bi te pare çi te serê. Erê. Ev tişte yanî were gencek yê riniştî bi were tu mala xwe yê pal vedayî be yê riniştî be. Dê bû te hindek sîmkarta bi navê te în me derê. Hemil ketin heta diwelê ketin dibû te seyarek li îmarat peyîn me derê. Yanî gencê me ve ser de bir bû. Xir ber sosyal e çikê sosyal xweşiyê di jiyanê nîşan me de. Dê. Belê lêre de jî wekî me ew babete behs kir koy giştî em bêjîn hindek cara egerê hatina layka vî ya komeke hindê bîte waqiekê xelet û dê ciyekî de wekî em bêjîn dê bîte waqe û dê tesîreke zor li şîraza komalatî ke dê têk detin û ew nimûna te gotin û ke jî nimûneke ciwan e wellahî ew bes ya sosyal medyayê ye û waqe û dige sosyal medyayê zor zor lêk cuda Bes xweşiya em diyar dikin. Hêvîdarîn ferqeke Em baş rastiya bikin. vedişêrîn, rastiya jiyanê em vedişêrîn. Bes em çend nimûneka vê ti serinc serê em wetî nîne pêş çav. Ev hemû xirapekarînana me dibîte egerê hindê ku li ayinde de tesîr li ser asayîşa komelayetiya me bête kirin. Şe cemaet pê xweşhal bûm ku me gengeşeka wisa germ û xweş kirî. Destê hûn guh hemiya xweş bîtin. Spas destê te xweş be. Destê te xweş bîn. Destê te xweş bîn ê cemaetê. Sağ ol.